Roj bo rojê hikûmeta herêmê bac û risûmata li ser xelkî zêde diket û bêhna xelkî teng diket. Heke neyên hel ken do dikanên xwe hezir dikem xirb şîne welat xwe û xilas û çû. Zêdekirina bac û risûmata bazarê kirîn û firotina Erdoxaniya îflêc kiriye û xwedanê nivîsîngehên xanûbera neçar kirîne bo mawê du roja dergehê nivîsîngehên xwe bidaêxin û li hember avahiyê parêzgeha Duhokê xirvebûneka nerazîbûnê encam den. Dê daxwaziya me hinde şertê dî zêde ke. Me bes ev daxwaziya heye. Daxwaziya me ma çi tişte xalo. Em ê dadîn talaba heqê xwe bikin şertayê zêde kî. Yani ev çi ye nizanim me. Ne ev qanûn e, ne destûr e, ne çi. Baş e ev ew ji vî master herî bi dengê min hatîn û dengê dî wî dî hatî. Yani ev çi ye? Ev te'da ye çi ye? Heke te'da bî te'da bila bên hema me ji malê me derêxin me firike ne wekî wekî Saddamî enfal çêdikir bila ev jî enfalekê çêkin xelkê dokir rakin. Yani müdîrekê ser Mêzê xwe xwe dilebînît xwe dixurînîtin bêjît hema zarîbet eqal. Baca me 100,000 bû 120,000 bû dikîne 700 û 900. Bazar hema nema. Çawa ev sehbete berî hingê nema bû vêca hema ev sehbete kir hemiya qefel kir. Qet'a xwe firojî xir seheb bûn. Nema ma dê çawa firoşit xir bû hikmetê ma. Vê gavê qet'a kirîn û firotin nema li mekteba. Kirîn û firotina qet'a vê gavê hemî heke bina zarîbe kes qet'a xwe zî bi zî nafiroşit. Dê tesîr li sîkê bit û li xelkê duhokê bit û me katiba bitir hemiya bit belê. Xwedanê nivîsîngehên kirîn û firotina Erdoxan ya dibêjin, hikûmetê divêt ser hisaba berîka hevwelatî dahatê xwe zêde ket, ji ber ku bac û risûmat bi rengekê berçav û ne beraqil zêde kirîne. Bila ew bizane ev erdê zîndaniyan e, ev erdê şehîdan e, ev erdê feqîran e, Ev ev bo ev dewdiye dirameta boce û ev zarîbe û ev ewdiye ev sexir feqîra sapînin. Ev el dinyaya xirê reîsê Amerîka bî vêga vê dêtin du sê lijnekî ewdiyekî firêke te xwarê dê te dê hel ketin. Dibêjtê e e ne ne da biçîne malê xwe. Dahiya hindê nîne bira. Bo nimûne nûke dê tu qit'a xwe bi 80 wereqa firoşî belkû ew qit'a 2006 hat tewzî kirin yan 2005 Dê tu zarîba wan sala xireka dê wextê te zarîba wan sala xira de ihtîmal e hema tu senedê û pindek para jî bo şimal bînî û tu derheq nederkevî. Çite parlemanê ev qerar e ke bên mesela va zarîba heke zêde ken bi şîwekê yanî eqlane şîwekê ku bi şên ev milete bi şê bidet ev zerel kesekê nebe ne li hewlatî bit ne ewê tîcaretê diket da berhem pê bête kirin. Hevdem cêgirê parêzgarê Duhokê dibêjît, Netêgihiştin di navbera hindek fermangehên hikûmî û hevwelatiyan de dirust bûye. Wisa diyar e new'a nelêktêgihiştinek jî her wekî me têbînî kirî li mabeyna van berêza û hindek dam û dezgehên hikûmetê hebûye. Nelêktêgihiştin çi bûye? Yanî ewa wan daxwaz kiriye heta nûke an jî ewa wan gileyî û gazinî li ser heye heta nûke neketiye di borê cêbecêkirinê de. Tenê reng e got gotkek an jî ku bêjin axiftinek li nav wan de belav bûye ku eger bac neqil bîte xaseten evê di sêmêlê wan eger neqil bîte ser dihûkê reng e bi rengekê dî bihête wergirtin çi rastî bo vê çendê nîne. Hevşêwê bazarên diyên Herêma Kurdistanê bazarê kirîn û firotina Erdoxan ya li Dihûkê rawestiyaye. Û eger jî bo zêdekirina bac û risûmata tête vegerandin. Derencam dirbekê dî bazar û aborê hevwelatiyan keft. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.